Mam Celal ji bo Kurd û Kurdistanê nirxeke mezin û bilind bû. Jiyan û dîroka têkoşîna Kurdan û jiyana Mam Celal bi hev re girêdayî bû. Mam Celal ne tenê ji bo Kurdên başûr, ji bo Kurdên li çara lê cîhanê jî lêheng û şexsiyetekî dîrokî bû. Helbest û îradiya ya çareserî û diyalog bû. Em îro li ser goristana Mam Celal'ın gormun belki Mam Celal lê vê derê radize lê ev di dilê hemû Kurdan da dijî. Tevahiya Kurdistanê mala Mam Celal'ı di salên dawiyên jiyana xwe da ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê jî xebatek mezin Mam Celal meşand. Mixabin emrê wî ya têrê nekir. Em îro li ser devsa wî û şop dariya wî ya berdewam dikin. Em li ber jiyan û têkoşîna Mam Celal bi rêzdarî bejna xwe ditewînin û dibêjin Mam Celal heta dunya ava bi yê Mamê hemî Kurdê cîhanê bi. Xeyala Mam Celal û Birêz Öcalan çareserkirina Kurdî bû. İro em nezî xeyala wananı. İnşallah hemê xebatekî Xurt xeyala Mam Celal û hevalê nav medanîne bînin şûnê dibêjim. Carektin dîsa dibêjim Mam Celal bir tînin Şehîdê Kurdistanê bir tînin bir an me hemyara serkeftî bi siva hurmetê xwe bi hemyara pêşkêş dikim.